Silav û rêz Ayşe Efendî endama Sazê Malbatê Şehîdan. Belkî va mehê ku em tê re derbas dibin meha Eylûlê bi rastî meheke bi êşig e. Rojên pir zehmet têne bîra me. Rojên ku carekê de gel derbasî bakur bû. Gel bêbawer bû, bê însiyatîf ma. Yanî bi hawakî rojine ku êdî me tê de yanî emelê xwe qut dikir. Lê belkî di tarîxa Apociyetê de, di tarîxa me Kurdan de ew roja ku tevayî gelê Kobanê derbasî Bakur bû, yanî rojeke pir bi zor û zehmetî û bi êmek bû. Meran vedigeriya pişt xwe dinêrî yanî Kobanê bi rastî bînê xûnê jî dihat, valakirinek hate çêkirin. Lê ti caran nedihate bîra me jî ku wê Kobanî careke dîn bikeve yan wê Kobanî here ye, ji ber di tarîxê Sûrê de ku me dît ti caran koçberî di Kurdên Sûrê, Kurdên digotin Başûrê Biçûk, Kurdên Rojava derbasî ti deran nebûn. Her kes di welatê xwe de bû, di wetenê xwe de bû, di mala xwe de bû. Ji bo vê yekê jî werqasa çetinî, werqasa bêbawerî çêbû û taybet jî bûyera li ku li Şengalê çêbûyî, Şengal ku çawa çû hinekî gel ji wî hawî tirsiya. Lê careke dîn bangeweziya Rêber Apo, seferberiya Rêber Apo ku îlan kirî, hîşt ku her çar parçeyê Kurdistanê bi rastî xwe li dorê hevdi bi sînor bi govendekê kin, govenda azadiyê bê, govenda berxwedanê bê, govenda apociyeta rast bê, govenda heval û hogirê Rêber Apo bin. Ji bo vê şervanên Rêber Apo careke dîn bangeweziya Rêber Apo, seferberiya Rêber Apo guhdar kirin û berê xwe dane Kobanê. Yanî di vê derê de belkî gelê Bakur hinekî zor û zehmetî kişand. Ji ber gelê Bakur sînor ji nû de hate vekirin, derê Kobanê ê Bakur ji nû de hate vekirin. Yanî belkî projeyên siyasî li hember dewletê navnetewî, li hember Rojava, li hember gelê Kurd projeyên wana gelek bûn. Çi di alî siyasî de dibe, çi di alî cografî de dibe, çi di alî diplomasî de dibe, di alî navnetewî de dibe. Yanî gelek biryar hatibûne standin. Ez dûm dibêjim, ez dîsa jî dibêjim ku bi salan e tekoşîn kirin, bi salan e siyaset kirin, bi salan e seroketî 25 sal, 26 sal seroketî di zindanan de. Ji bo vê yekê girtina seroketê ne li boşê bû. Muamera seroketê ne li boşê bû. Ew muamera heta niha jî berdewam e. Ji ber çi re? Ji ber seferberiya Rêber Apo ku îlan kirî her çar parçeyê Kurdistanê û gelê li derva ê biyanî derbasî hundir Kobanê bû, xerîta siyasî hate guhêrandin. Xerîta cografî ji bo me hate guhêrandin. We ille wana bi hawakî dihatin ku wê gel tine bibe, wê derbasî Kobanê bibin, sînor vebû, DAIŞ were, navnetewî were, gelê dewletên ku bi Tirkiyê re hevkar in wekû NATO wê hemî wê gelê Kurd tine bibe, ser vî esasî êriş hatine çêkirin. Ji bo vê yekê belkî siyasetmedarên ku hîro em dibînine bi sedan ku di hepsa Diyarbekirê de ne ya li Bakur hatine girtin, doza ku li ser wana vebûye, doza Kobanê, doza ku bi destê wana ew siyasetmedarana derbasî vê derê dibûn. Wana didîtin. Wana didîtin ku derbas dibin, ku darin, ku tên, ku alîkariya a şaredariya Amedê, a şaredariya Rihayê ku tiştê wanan êlav alavê wana dihatine vê derê, tiştê wana dihatin. Wê çaxa ku paqijiya Kobanê ku li vê derê hate kirin. Ew ê xwe aliyetê xwe şandine vê derê ku ji bo cinazan rakin. Her wiha nan û û vexwarina birîndaran, zebzeyê birîndaran, dermanê birîndaran, birîndar derbasî wî alî dibûn, derbasî vî alî dibûn. Ê hevserokên ê BDP'ê derbasî vê derê dibûn, diçûn, dihatin. Yanî her tişt ew ê hikûmetê jî hebû. Yanî Erdogan didît ku darin tên. Yanî me diçû li Enqerê, li Enqerê, li Stenbolê me konferans çê dikirin. Li wê derê me me me, me axiftin kir. Konferansa ciwanan hebû, a BDP hebû, a Rojava hebû, a ji bo her çar parçeyê Kurdistanê hebû, a ku bi wê çawa bi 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 Kobanê bi yek bine, bi Kobanê re alîkar bine, wê çawa dewletê navnetewî alîkarê bidine Kobanê li Amedê ew konferansa hate çêkirin. Ev ya gişkî xeberê dewletê cî hebû. Ema Kurd li cem xwe çi dibî meselekê dibî her tişt dikirine bin parsê xwe. Ji wan re dikirine ser hevdi. Hegere Kobanî ket û her tişt Çû, gelê Kurd çû û her tişt penaber bû, hinek mirin, hinek di avê de fetisyan, hinek koçber bibin, hinek filan bibin, hinek bîvan bibin. Zaten Erdogan bi ser dikeve, tê di Kobanê de rûdine û nimêjî di camiya me ma ê vê derê Kobanê de dike. Êdî nebû, tiştên ku wana xwestî nebû, anî hatin Siyasetmedar girti, perlementer girtin û di bin doza Kobanê de herekî çel sal hukum dane wan. Yanî ev tişta ez bê ne tiştekî veşartî bû. Heta rojê hîro belkî bi navnetewî bi alîkarê Yeketê Umem Mutehîdê de gelek gelek caran biryar da ku kesê hane bînê Selah Demirtaş û hevala wayê û hevalê dîne Ku niha di zindanan de biryar hate dayîn ku vana mehkeme bûn piştî mehkemê jî mubaşereten werine berdan. Ema ti qanûn qanûnê ne eskerî ne siyasî û ne diplomasî tişt ti ti qanûne siyasî de di derheqî siyasetmedaran ti exlaq û doz li dorê Erdogan û hikûmeta wana tune ne. Şeb sebê vî hawî jî ku em dibînine heta rojê hîro ev kesana mehkeme dibine di bin doza Kobanê de em jî wek gelê Kobanê me gelek caran me gotibû em e piştgiriya wana bikin ku çawa hîro wekû kesê hane gelê Bakur ku her tiştî xwe bi me re pare vekir ku hiştin ku bi salan jî di hepsê de bin, di hepsanan de bin. Ema wekû Selah Demîrtaş û û hevalên wana bi dehan qusûrê heval nenêrin belkî ez navê wana nikanim bînme ziman. Lê hemanî em ti caran keda wa însanana em ji bîr nakin. Gelek caran me ji hevdu re digot, me digot ku rokê Kobanî rêzgar bibe, hevalekî ji wana digot ew ne xaniyakî ser Miştenûr ji min re çêkine. Yanî tiştê bîranînê bi vî rengî jî di navberê me de hebûn. Heta vê derecê me bi hevdu re dida û distand. Lê em wana bi dil û can silav dikin, em wana bi dil û can hemêz dikin. Tê me çavê wana yek bi yek. Em wekû dayikê şehîdan, malbatê şehîdan, gelê Kobanê tevayî em wana bi hemêz, bi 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 biryarî, bi rêzgirtin, bi hêvîdarî ku em careke din hevdu himêz bikin û em hevdu bîn dikin û careke dîn em dibêjin berxwedan jiyan e di şexsê Kobanê de ku hîro bûye Stenbola dinyayê tevayî ser navê jin, şoreşa jin, em hêvîdar in ku rojên xweş û geş Ew hevalên ku hîro zindanan de em careke dîn bi hev dirabin. Berxwedan jiyan e. Bijî Serok Apo.